1996 di wê çavê dayik 2014 di wê çavê tev partiyê bû. Ji 2012 heta niha di qada Rojava cih xwe digirin. Yani heya 2017 hemle kantona Cizîrê, hemle Minbicê, Tafra, Reqa cih xwe girt. Sedema tevlîbûna min 2014 pismam min şehîd ket. Şehadeta pismam min ser min pir bandor kir. Piştî heman demê de şerê Kobanî hebû. Êrişên li ser tevgera me milê Rojava milê Şengalê pir zêde bûn. Ew dem ser min bandor kir hestiyarî. 2015 tevlî nava refên azadiyê bûm. Ew herî zêde jî piştî em tevlî bûn tişta ku ser me bandor kir zêdetir nêzikatiyê rêbertiyê li hemberî jin. Ev hîn tir hîn bi tirî ku em bikarin bikin ferqa xwe wek jin heya roja îro me çi jiyan kir, me çi hûnda kir, me çi bi dest xistiye em vîna hîn bi tir bikaribin zêdetir tehlîl bikin. Pkk em fêrî vîna hemî kirin wek jin taybet rêhevaltiya ku hevalê te kêlekê te nirx dide te. Kêlekê te hezkirina herî mezin dide te ev me fêr bûn û em vîna heya ji me tê jî hîn dixwazin bi tir mezin bikin nav me de. Yê ku me bandor dike jî ev nêzikatî ye. Yani hemû tiştan de ew heval kêlekê te ne. Hemû nêzika hemû cebhan de hemû zehmetiyan de her hevalê te kêleka te. Ev hîn bi tir dêle ku tu pê ve bi tir bê girêdan hevaltiyek xurt bê meşandin. Heman demê de nêzikatiyê rêbertiyê li hemberî jinê ev bi tir hîş ku em wek jin li xwe vegerin. Nêzikatiyê me hemberî me çi ye? Hemberî jinên kêleka me çi ye? Em çiqas dikarin her jinek çiqas dikarin hevdu fam bikin. Em çiqas dikarin vegerin paşeroja xwe. Ev bi tir dihişt ku em ser xwe lêrbûn bikin, li xwe bizivirin. Me çi hûn dakirî em çawa dest bixin, ev bi tir hişt em ser xwe lêrbûn bikin. Yanî nirxê korê bertî, keda korê bertî ji bo jin daye em vîna tije ji bîr nakin û heya dawî em ê xwedî lê derkevin. Ji ber ê ku me ava kir yê me anî vê astê rêbertî bû, em ê jî xwedî li keda rêbertî derkevin. Hundirê pêvajoya ku nû dest pê kirî de jî pêşengtiyê wê jin çiqas Rola ku ji me tê xwestin heya dawî em ê rola xwe bileyîzin ev erka rêbertî daye me em ê vîna jî xwedî lê derkevin û bînin cî. Dengek rabû ji Wanê ew qîrîna azadiyê. Dengek rabû ji Wanê ew agirê azadiyê. Li Botanê can feda kir rondik barî dil şewitî. Li Botanê can feda kir Rindik barî dil şewitî. Nû da bûka Kurdistan, nû da hevala û celan, nû da xweşik bûna welat, nû da xwe wenda çiyan. Nû da bûka Kurdistan, nû da hevala û celan, Nû da xweşik bûna welat, nû da xwe de wenda jiyan. Jiyanê de pir bû habû rê hevalan surxînan bû. Jiyanê de pir buha bû rê hevala viyanan bû Evîna hemû dila bû hezkirina me hemû ya bû Evîna hemû dila ye hezkirina me hemî ya ye Nû da bûka Kurdistan nû da hevala Ocalan nû da xweşikbûna welat nû da xwedewenda çiyan. Navê min Arîn Mîrkan e. Navê min malbatê Emîne Ehmed e. Navê dayika min Şerîfe, navê bavê min Îbrahîm e. 92 ya li Girê Spî dayik bûm. Sebimê tevlîbûnê min pratîkma Rêbertî Şoreşa Rojava û hevalê şehîd ketin bandorê min çêbû, tevlîbûnê me nê partî çêbû.